Gelî bira, divê em esebiyetê ji ber dilê xwe jî hilênin. Em Kurd in, em mezlûm in. Ew zulm li ser me hatiye kirin. Lê belê ev zulma ku li ser me hatiye kirin, çênabe ku me bixê zalim. Çênabe însanê mezlûm zalim bê. Însanê ku dêşe, êşa xeyrî xwe dihsê. Ji bo gel wilo gelê bira, ê me divê em nîşana singa ferah bin. Divê em nîşana hijêkirinê bin. Divê em hijêkirina beşer di dinyayê de dem dikî dilê xwe de bişkênin. Ferq di qebîla beşer de nîne. Ferq di qebîla însan de nîne. Însan kurd be, însan ereb be, însan tirk be, faris be, almanî be, arjentînî be, hindî be. Divê em dilê xwe ji hevdû re, ji benî însan re bigirin benî Adem re. Esebiyetê em di nav xwe de hilêrin. Ev bi geştî lê ji bo em werin bi şekilekî taybet di bêhna xwe de em kurd. Divê divê sînorê hizbîtiyê û sînorê weke dibê menatiqiyetê ê cihbûnê wela ev ji Kobanê ye, ev ji Qamişlo ye, ev ji Efrînê ye, ev ji divê ev di me de werin hilandin. Divê em dilê xwe ji hevdû re vekin. Innemel mu'minûne ixwe. Û ê mu'min ne şert e însanê misilman tenê bê gelî bira. Xwedê Teala karî bû bêje bi innemel muslimûne ixwe. Ma nikarî bi Qur'ana pîroz de bêje bi innemel muslimûne ixwe. Got innemel mu'minûne ixwe. Ji bo wilo gelî bira însanê misilman bê, însanê filan bê, însanê cihû bê, însanê êzîdî bê, însan çi çi dînî bê. Û ê min ez lê zêde dikim jî ew kesê bêdîn jî bê. Ji ber ê min ez bawer nakim însanek di dinyayê ya de heye ku nebe xwermend e. Mu'min e. Lê ji bo xatir ku dibê li ser riya hîdayetê û dibê li ser riya îslamê û di weke di hîdayet bê ser zêde divê di dilê xwe jê re vekê. Û divê di dengê dilê wî heye. Dakana ew jî dilê xwe ji te re vekê. Û weke dibêje dibê wesîla ku hûn her du dilê xwe ji hevdu re bikirin hijêkirin e û muhebbet e û silav e û ziyaret e, serdan e. Gelî bira ev roja mubarek, ev roja cîdê.